Ew e salek û sê heyve qezaya Şingalê ji aliyê çekdarên DAIŞ'ê ve hatiye girtin. Hingî we heta niha çend cara hevrêkî û nakokiyê tund navbera hêzên Partiya Kargerên Kurdistan û Parta Demokrata Kurdistanê çêbûye û hindî têt ev nakokî li Şingalê kûrtir dibin. Ew e bo cara çendê ye alozî di navbera her du aliya serî hildide. Berpirsên PKK'ê sebeba wan aloziyan bo vê dizivirînin ku partî rêgir bûye li hatina hêzeke parastina gel HPG li Rojavayê Kurdistan bo nav Şingalê. Di heman dem de êvara roja duşembî li navçeya Kersê ku derzîngeha çiyayê Şingalê ye û di destê hêzên PKK'ê de ne, rê li hêzeke partî digire ku dixwast biçe ser çiyayê Şingalê û ji ber wê girêjî û alozî di navbera wan de çêbû. Seîd Hesen, Fermandeyê Yekîniya Parastina Şingal ku ser bi PKK'ê ye bi kanala NRT re got, Êvara roja Yekşembiyê ji aliyê hêzên partî rê li hêzeke wan hatiye girtin ku alîkarî dibirin bo ewarên Şingalê. Ji ber wê ev dixwazin bi hevpar digel partî şerê DAIŞ'ê bikin û çi nakokî navbera wan çênebe û ragihand, ew nakokiyên tund ku ji ber rêgirtina hêzên partî çêbûbû di niha de nemaye û pirsgirêk çareser bûye û hewce ye dawî bi aloziyan bête kirin. Ji aliyê din ve fermandeyeke hêza pêşmerge li Şingalê ku nexwest navê wê bête eşkerekirin bi NRT re got, Ew nakokiyên ku roja Yekşembiyê û Duşembiyê di navbera hêzên pkk û partî çêbûne hatiye çareserkirin û îro pê de hêzên partî rê diden bi hatina hêzên pkk û YPK'ê ba nav Şingalê û ewan jî rê diden bo çûna hêzên partî li ser çiyayê Şingalê. Hevdem Qasim Şeşo ku yek ji fermandeyên partî li Şingalê ye bi malpera fermiya partî ragehand, Ev dengedenga tête bihîstin ku partî rêgir bûye li gehandina alîkarî li Rojavayê Kurdistan bo xelkê Şingalê û ewan jî li hember vê çek hilgirtine li dijî partî dûr e ji rastî û propagandaya pkk û YPG'ê ye û Şingal ji aliyê partî tête parastin û ew xwedanê Şingalê ne. Lê pkk û YPG dixwazin fitnê çêbikin. Her wisa ev fermandeyê pêşmerge dibêje, heta niha çi hemahengiyek di navbera hêzên kurdî çinînin bi taybetî navbera hêzên pkk û YPG û partî de ji ber ku her kesek xwe xwedanê Şingalê dibîne û partî û pkk dixwazin li Şingalê pişka şêr ber wan bikeve. Li gorî zanyariyên NRT heta niha li qezaya Şingalê hejmareke zor hêzên çekdar heye û hêza Şingalê ser bi partî û Yekîniya Parastina Şingal mîna lîwaya 111 ya Hizba Yekitî û 12 ya Hevpar ku ser bi Wezareta Pêşmerge ye û Yekîniya Parastina Gel YPG û hevalên pkk û her wiha hêza Berxwedana Şingalê ku nêzîkî PKK'ê ye û hêzên Heyder Şeşo û Qasim Şeşo.